Silav û rêz xwîşk û birayên hêja û rêzgiran. Komîsyona Hilbijartinê di Iraqê fermanek derkiriye ku heta heyva bêt 11 heyva bêtin divêtin her hawlatiyekî Herêma Kurdistanê biçîtin karta xwe ya bayometrî nîket û derbêxîtin û wergirîtin da ku dengê xwe tomar biket da ku wî hilbijartinê dibêt yê di Herêma Kurdistanê mafê dengdanê hebîtin. Pêdivî ye li ser her kesekê Hez biket qeyran nemînin û jiyana wî xweştir lê bêt û welatê wî berev pêş biçît û ev Kurdistana hinda zengîn berev xweştir biçît û ev desthilate bête guhorîn nemînte destê binemala xaîna Barzanî û Talebanî de pêdivî ye li ser her kesekî biçît karta xwe nîket û wergirîtin û biçîte ser sindoqa dengdanê dengê xwe bidete kê bidetê bes nedete binemala Barzanî û Talebanî çunkî eve 32 sal e ew me rezîl diken me riswa diken û me Paş têxin me qerdar û deyndar diken, me bê av û kare biken, me bê xaz û gaz diken, me bêyî mûçe û paşkeft diken, me bê hemî xizmetguzariyên jiyanê diken. Lewma jî pêdivî ye vê carê em biçîne ser sindoqa dengdanê û dengê xwe bideyn û ev dengdane bibîte tolvekirin. Tolvekirin, tolvekirin.